پێویست ناکات کەستان بینی کەسان بێنەوە کە نوێنەرایەتی کێ ئەکەن یا کێ ناکەن. Di demekî de roj li dîf rojê demê dawîhatina heyama yasaya xula çarema Parlemanê Kurdistanê yê ji karxistî nêzîk bîtin. Hilbijartina Serokatî Herêmê jî pêtivî bo çar salan beriya niha hat bi encamdan. Lê heya niha nek çi amadekarî nehatine kirin bi encamdana hilbijartina demê xwe de, belku hemû amaje berf wê yekê diçin ku di îsal de hilbijartin nehêne encamdan. Partî û Yeketî daxwîna xwe de pêdigiriyê li ser encamdana referandûmê dikin di îsal de. Hevdem bi awayekî eşkere behsa wê yekê jî dikin ku encamdana referandûmê bê wê wateyê nîne herêm dem bi dest kar bo cudabûnê li Iraqê biketin û dewleta xwe dirust biket. Eva jî wiha kiriye hindek ji şirovekarên rewşa siyasî herêmê bi guman temaşeyî pirsa referandûmê bikin û li cem wan wiha ye yek ji encaman li azirandina pirsa referandûmê paşxistina encama hilbijartina Parlemanê Kurdistanê bîtin. Ji bilî Partî û Yeketî sê aliyên din jî wate, Goran û Yekgirtû Komal jî her yekê ji wan sedema xwe heye li encamnedana hilbijartinan di demê xwe de. Bi axiftina wî beşî li şirovekarên rewşa herêmê, Yeketî li encamdana hilbijartinan di vê rewşa niha de ditirsîtin. Bi wî pêgihî metirsiya wê yekê heye hejmara kursiyên wê bo kêmtir ji 18 kursiyan dabikevîtin. Li gorî dîvçûnên NRT, partî her çende di hema derbasbûyî de car bi car behsa encamdana hilbijartinan kiriye, lê partî jî nixwazin di îsal de hilbijartin bêhne kirin, belku zêdetir armanca wê ye pirsa encamdana hilbijartina wek ku gefekê li dijî aliyan bi kar bîntin, heya ku bê mercên partî razî bin. Ku mercên partî jî pêk tên jê, lê paşxistina hilbijartina bi awayekî fermî ku paşxistina wê di xwesta partî de bîtin. Di wî haletî de berpirsiyatî dikevîte stûyê hemû aliyekî. Mercê din jî razîbûna aliyên din bi wê yekê dirêjkirina heyama wîlayeta Serokatiya Barzanî bihête nîkirin. Hindek jê çavdêran Cemal wiha ye, Partî dizanîtin li egerê encamdana hilbijartinan pêkhateya dahatiya parlemanî bi vî corê niha nabîtin ku ew dixwazîtin. Partî bi heman awa ku di xula çarama parlemanî de nekariye arîşa dirêjkirina wîlayeta Barzanî û pirsa serokatî herêmê di berjewendiya xwe de êkalî biketin. Bi vê yekê piştrast e li xula dahatiya parlemanî de jî rastî heman arîşe dê bît. Her ji ber vê yekê bi nerîna wî beşê ji çavdêran, partî bi baş zanîtin bi fişarxistin bo ser aliyên din her dê vê xula parlemanî de arîşeya wîlayeta Barzanî êkalî biket. Heya ku neçar nebîtin careka din û di xula dahatiya parlemanî de rastî heman arîşe nebît. Sê aliyên din jî, wate, Goran û Yekgirtû ku mal heya niha jî çê pêdegirî nekiriye li ser encamdana hilbijartina demê xwe de. Ev e jî ew gomela cem beşek jê çavdêran dirûst kiriye ku ew jî hev awaya Partî û Yekitî li encamdana hilbijartina demê xwe de ditirsin. Yekgirtû dilgirane ji wê yekê ku bi sedema helwîstê wê nerm beramber Partî dê du salên derbasbûyî de hejmara kursiyên wê kêm bibin. Goran û Komal jî dilgiran bi sedema turebûna xelkê û bêhîviya xelkê rêjeya beşdarîkirina wan di hilbijartina de kêm bigît û bi vê yekê jî bibîte sedema wê yekê hejmara kursiyên wê jî dabikevin.